Xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind, ji exlaqê nebaş yek jî êzîtiyê. Ez ji min re bila ez baş bim, bila malê min pir be, bila her tiştê min di cî de be, lê ji cîranê xwe re, ji birayê xwe yê misliman re, ji miletê xwe re, ji ji însanê dinya re viya naxwaze. Ev ya exlaqekî gelek nebaş e. Demekê de hebe ger em bi hem hal terka vê exlaqê xanê bikin. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje ku ehib linnasî ma tuhibbu li nefsike. Tişta tu ji xwe re dixwazî jê hez dikî ewî tiştê ji însanan re jî bixwaze jê hez bike. Tişta tu naxwazî li te çêbe, dereqê te de pêk bê, an bê serê te, an bi te bê kirin, gerek tu wî jî bi kesî nekî, ji kesê re nexwazî. Exlaqê baş viya ye. Ez çi bim, însan jî giş wisa ne, însan çawa bin, ez jî wisa me. Lewra Xwedê însana tev wek hevdu çêkirî, kes her kesê re tune ye, qencatî tenê bi çi ye? Bi îxlasê ye, bi teqwa ye.